Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama min li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Di vê xusûsê de em li ser mijara îxtîlafê disekinin. Ka meriv adabê muxalefetê çi ne? Yanî meriv wexta ku fikreke merivî muxalifê fikra hevalê meriv hebe, meriv bi tiş bi çi şeklî wê fikra xwe bîne ziman û bi çi şeklî meriv bi hevalê xwe re di hinek nuqta de muxalefetê bike. Yek ji edeba wê ev e tehaşil îqdamî ela textiyet el-axerîne. Heta îmkan bibe meriv xwe dûr bike ku meriv hevalê xwe li xetayê rast ke, meriv bêt şaşî, illa ba'de an-nazar el-amîqî we-t-teemmul et-tewîlî. Illa piştî ku Meriv yanî tefekureke kûr bike, tefekurke kûr û tefekureke dirêj meriv bike ka eceba hevalê meriv heqîqeten li ser xeteyê ye ya na. Wexta meriv tam fêm kir, meriv tefekur kir, hesab û kîtabê gotina xwe kir, ku di gotina meriv de meriv zanibû nefsanî tune ye, tenê ji bo nesreta, ji bo alîkariya heqiyê ye ya ji bo meriv hevalê xwe şiyar bike li ser şaşiya wî. Bi wî şeklî piştî ku meriv tam fêm kir, meriv niyeta xwe jî ji bo Xwedê xalis kir, a bi wî şeklî meriv kare fikra xwe yî muxalif di heqê fikra hevalê xwe de meriv bêje. Sa'atu sadri fi istiqbali ma ma yasiluke min intiqadin ew mulahazatin min el-ixwani. Wexta ku hinek neqd ji hevalê meriv ji bi alî meriv de werin, yanî hevalê meriv wexta ku beyan bikin bê tu şaş î, ev tiştê tu dibêjî ne rast e, ku bi tirkî dibê eleştirî. Wexta ku eleştirî neqd û eleştirî wexta ku ji hevalê meriv were, gere meriv dî qatlî be, meriv zû neqehire, hêrs nebe, meriv heme nekeve sawirma xwe, meriv xwe mudafaa neke. Meriv pêşî tefekur bike, belkî fikra hevalê meriv rast be, belkî meriv şaş be. Meriv wî şeklî zû nekeve mudafaa xwe de. Û zû meriv yanî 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 bilxasa jî meriv neqehre bîna meriv teng nebe. Yek ji adabê îxtîlafê el-bu'du an mesail xilafî wel fitenî bi qedr îmkanî. Bi qeder îmkanê meselê îxtîlafê meriv xwe nexiyê de. Yanî tiştin hene meselen hene ti tişteref ulema ev e meselê îçtîhadî ne. Tiştê meselê îçtîhadî bin Tercîha meriv hevalê meriv kîja îçtîhad be, piştî mesele îçtîhadî ye. Mesele hevalê meriv kîja terefê îçtîhadê bigire jê re caiz e. Mesela şexsek li pey Îmamê Henefî jî here jê re caiz e, yek li pey Îmam Şafî jî pê re here, yek li pey wekî dî jî van ulemayê mezhebê ku mesele ê sehaba bin ev mezhebê ê ku di çerçofa kîtab û sunnetê de be, di daîra kîtaba Xwedê û sunneta pêxemberê wî de be. Mesele wexta mesele îçtîhadî be meriv yanî ew ki neke meriv xwe nexe meselê wisa meriv neyne ziman û meriv nebêje a rast îlla a min e û û ya te temamîle şaş e û meriv wî şeklî xwe nexe meselê îxtîlaf. Ya tiştê ku fîtne jê çêbin. Hinek tiştên hene bi sala nehatine helkirinê û mutlaqa hinek insan yanî wan fikra mudafaa dikin û wexta meriv tê de xeber jî de meriv tişkî safî nake tenê wê bese bê îxtîlafî fîtnê. Ji bo wê meriv xwe nexe meselê wisa de bi qasî îmkana xwe. Er iltîzamu bi adabil hîwarî meriv edeba tedî munaqeşê, edeba mucadelê meriv xwe tê de yanî meriv yanî bi wan adaba re meriv bimîne, meriv ji edebê neqete, meriv ji îstîqametê dernekeve. Û meriv nekeve mucadela ku lo tenê meriv ji bo mudafaa nefsa xwe bi xwe bike ya meriv gotina xwe bi ser a hevalê xwe xe. Meriv xwe nexe meselê wisa de. Tenê wexta meriv tiştekî bêje jî ji bo bi şeklê muzakerê meriv bêje, bi şeklê ku meriv jî ji hevalê xwe îstîfade bike ew jî ji meriv îstîfade bike. Bi wî şeklî ya na ne bi şeklê cir û mucadelê û ji qewlê tirka ve tartişmê. Ve şiddetî fil xusûmetî û meriv di xusûmetê de jî yanî wexta meriv muxalefetê bi hevalê xwe bike meriv wilo bi dengê bilind û bi şiddet û bi qehr û bi mesele ew ku heqaret û sixêf meriv xwe ji wa tiştê wilo biparêze muhafaze bike. Adabul mîzahî edeba heneka. Bidî mîzah heye, mîzahê rast hene, mîzahê li gorî şer'ê heye, mîzaha henek û tinazê li gorî mesele heram hene, ê bêşer'î hene. Îdî ka a şer'î çi ye û a neşer'î çi ye? A ku helal e caîz e çi ye, a ku necaîz e çi ye? Em ê di wê mewzûê de xeber din, Ela yetedemmene el-mîzahu zikrallahi we la ayatihi. Gere ayetê Xwedê, zikrê Xwedê meriv neke malzemê alet û malzemê henekê xwe û tinazê xwe. Ê wela sunnete Resûlî sallallahu aleyhi ve sellem meriv sunneta pêxemberê xwe jî hedîsê wî neke pêkenik. Neke alet û mesela malzemê henekê xwe û tinazê xwe. Wela şeair el îslamî şeairê îslamê jî wilo wek ezanê, weke limêjê, weke va tiştê wilo meriv yanî ji xwe re neke malzeme û aletê heneka û tinaza. Li qewlillahî teala çun Xweda di Quranê de beyan kiriye anillezîne kanû yestehzîûne bi qurra'in nebî sallallahu aleyhi ve sellem hinek însan hebûn henekê xwe istihza dikirin bi Qura'ê pêxember ê ku yanî di zemanê pêxember de Quran ji ber kiribûn, hifz kiribûn, daîm Quran dixwendin. Wan ji xwe re kiribûne pêkenk, bi wan heneka kirin, tinas dikirin. Ve leîn seeltehum leyeqûlunne innema kunna nexûdu ve nel'ab. Eger tu ji va însanê ku wan Qura'a û ayetê Xwedê Teala ji xwe re kiribûne pêkenk, te ji wan pirsa tu bê çima hûn wilo dikin? Dibê em ji xwe re heneka dikin. Dibê em dikevine van mesela de ne ku yanî bi rastî em bi heneka va tişta dibêjin Qul ebillahi ve ayati ve rasulihi kuntum testehziune. Ji wa pirse ma hûn bi Xwedê tinazê xwe dikin. Hûn tinazê xwe bi ayetê Xwedê Teala dikin. Hûn henekê Xweda hûn pêxemberê Xwedê dikin malzemê henekê xwe. Hûn bi wan yanî hûn dikin malzemê pêkenkê xwe. La te'tezîrû uzr nexwazin. Qed kefertum ba'de îmanîkum piştî ku we îman anîbû hûn bûne kafir bi vê hereketa xwe bi va tiştê xwe. Yanî însanek ku Xweda îsmê Xwedê ya ayetê Quranê ya însanek pêxemberê Xwedê Teala bike malzeme û aletê ken û henekê xwe û tinazê xwe, neûzûbîllah însan ji dînê Îslamê derdikeve, însan dibe kafir. Mesela hinek jî henekê xwe bi ezanê dikin, hinek henekê xwe bi limêjê dikin, hinek limêj dikin û gava ew dikin êdî hinek ji wê bêedeb hene. Wilo ev çi ye dibê hûn qûna xwe balot dikin ya hûn nizam çilo dikin û wilo hûn henekê dikin pê û qehqeha davêjin dikenin. Vî şeklê hanê însan bi va tişta dibe kafir. Ê ku henekê xwe bi muqedesatê Îslamê bike, bi azanê bike, bi limêjê bike, bi Quranê bike, bi navê Xwedê, bi navê pêxember, bi camiya, bi va tiştê mekanê muqedes henekê xwe bike ji xwe bike malzemê pêken ku û istihzaa, neûzûbillah bi wî tiştî ji Îslamê derdikevin, murted dibin, yanî artiq ta eleqa wan û dînê Îslamê bi hev re namîne. Yek ji adabê mîzahê ê heneka tinaza en yekûne el mîzahu sidqen la kizbe fîhî. Wexta meriv heneka bike jî dibê meriv henekê meriv rast bin. Tê de derew tune bin. Derew bi heneka ji be jî heram e. Yanî însanek bi heneka jî derwa bike heram e. Lazim e di zemanê heneka de jî divê meriv ji heqiyê neqete, meriv ji a rast neqete. Ve la yexteliqel mazihul hikayat el xeyaliye. Evê ku heneka dikin pê yanî ji bo xelqê bikenînin gereke wilo hîkayeyê xeyalî ji xwe re çê nekin. Tiştê bêjin divê rast be. Ne ku ji xwe re xeyalî hinek henek çêkirine wilo ji bo xelqê bikenînin falan û heqîqet ji wan re tune. Liyudhike el-axerîne ji bo ku hevalê xwe bikene liqewlihi sallallahu aleyhi ve sellem çunku pêxember sallallahu wiha gotiye. Weylun lillezî yuhaddîsu feyukezzibu liyudhike bihin-nas. Weyl ji wî însanî re be ku xeber dide û derewa dike ji bo ku însana bikenîne, ji bo ku însanê der û dorê xwe bikenîne xeber dide û heneka dike yanî bi vira, vira ji xwe re li hevdû tîne û wî şeklê heneka dike ji bo ku xelqê bikenîne. Weylun lehu weylun lehu. Pêxember gotiye xesar jê re be, xusran jê re be. Hineke gotiye weyl navê newaleke cehennemê ye, gotiye ev newala cehennemê ji wî şexsî re be ku virra dike ji bo ku însanê der û dorê xwe bikenîne. Ela yetedemmene el-mîzahu ezen bi ehed min en-nasi henekê meriv bike divê eziyetê meriv wa henekê xwe nede kesî. Kes wilo dilê kesî nemîne, kes jê eziyetê nebîne. Li qewlî sallallahu aleyhi ve sellem duyê Resulullah gotiye la te'xuzenna ehedukum meta'a sahibihi la'iben. Gotiye bi heneka jî be eşyayê hevalê xwe tiştê hevalê xwe negirin. Negirin ba xwe. Wela cadin ya jî bi rastî be. Çi bi rastî be çi bi hene heneka be eşyayê hevalê xwe tiştê wî negirin ba xwe. Ve en axeze asa sahibihi felyeruddeha aleyhi welew yanî însanek wexta darê hevalê xwe kopalê wî weya xwe darê wî mese girte ba xwe gere hemen lê vegerîne ve nehêle ku ew însan eziyetê bibîne. Ela yekun el-mizahu ma'a men huwe ekbera minke ew ma'a men la yehtemilu el-mizaha ve la yeteqebbelehu. Divê henekê meriv wexta meriv heneka kir, meriv însanê ji xwe meztir. Însanê ya ilmê wa jê meriv zêdetir be, ya umrê wa jê meriv zêdetir be, ya meqam û ewka wa ji meriv zêde be. Meriv wilo henekê henekê xwe bi wa neke. Weya xwe hinek însan hene di umrê meriv de ne jî ya ji meriv biçûktir in jî ema tehemila wan ji heneka re tune ye. Ji bo wê meriv heneka bi wan neke. Çunku ew însan tehemila wa tune zû yanî diqeherin zû mesela digirin ser xwe. Bûyî şeklî meriv gaye ku meriv feydê bide însana meriv dilê însana yanî gaye ne ew meriv dilê însana bişkîne. Meriv wan bide eziyetê. Wela ma'a imra'etin min ghayrî meharimîke. Ya jî Mesele pîrekekî mehremê wê li wir tune ne û meriv rabe pê re heneka bike, ew bike yanî bi zimanê xwe falan ev jî ev jî ne caiz e. Çunku pîreka xerîb e yanî ji tiştê wisa ekser fîtne derdikeve ji bo wê meriv wa tiştan neke. Ela tukthîre minel mîzahî biheythu yeglîbe aleyke. Wî de meriv henek jî kir gere ne zêde be. Yanî ne ku heyata meriv êdî tev henek bin. Hema meriv here kudrê û meriv heneka bike xelqê bikenîne. Divê ne wisa be. Ve yesbihe sifeten mumeyizeten leke gere nebe wek sifetekî ku tu pê werî naskirinê. Yanî wesfekî tu pê werî naskirinê. Hema kî çav li te bike henek bêne bîra wî. Divê ne wisa be. Ciddiyet ji heneka baştir e. Meriv neyne seviya zêde heneka bike ku hema hinek li çav li meriv bikin û bikenin û meriv bi heneka were naskirinê. Fetasqutu heybeteke we yetawelu aleyke lhazilune wî çaxî heybeta meriv di qelbê insane de namîne. Wilo xelq jî zimanê xwe dirêjî meriva dikin, ew jî îstihza û henekê xwe bi meriva dikin. Adabu teamulî me'en nasî, meriv bi însana re çawa muamele bike. Îhtîramu meşairên nasî, gere meriv hurmeta fikr û mesele qenaetê yanî ya însana bigire. Wilo gotina însana li ba meriv bi qîmet be, ne ku meriv wilo qîmetê nede gotina wa, qîmetê nede fikra wa, qîmetê nede hissiyatê wa. Wa edem tearrudî lehum bi îhanetin ew tecrihin. Gere meriv ti carî. Meriv yanî wilo yani insana yanî piçûk neke nexwaze yanî insana piçûk ke. Ya jî meriv eyb û qisûra ji insana re meriv çê çê neke yanî çunku insanet eyb û qisûra jê re çêkî dilî ji te dimîne. Insanet henekê xwe pê bikî tu wî çavê insana de bixwazî piçûkî dilê wî ji te dimîne. Evana jî ne caîz in dilşikestina insana ev ya heram e ev ya ne caîz e. Muraat ehwal nasi muraata ehwalê insana we ma divê meriv riayeta halê mese insana jî bike. Ve marifetu tabai'i meriv tabietê insana nas bike. Ve exlaqim exlaqê wa ve teamilî me'u merivê çawa bi wa re muamele bike. Kullun hesebe ma yunasibu yetemaşa me'u her kes li gorî halê wî li gorî ku munasib e. Hinek insan hene hiş heneka dikin meriv kare bi wa re heneka bike. Hinek insan hene hiş heneka nakin meriv bi wa re nekine. Hinek insan zû hêrs dibin diqeherên meriv bi wa re heneka neke. Hinek insan hene fira ne naqeherin meriv kare mesele bi wan re ew bike. Yanî her kes li gorî ehwalê wan meriv bi wan re muamele bike. Kî çawa be li gorî halê wî li gorî tebîetê wî ewil meriv bi însankî re hevalîtî kir meriv tebîetê wî bielime. Artık li gorî ku li gorî tebîetê wî meriv pê re muamele bike. Meriv nehêle ji meriv eziyetê bibîne. Înzalu nasî menazîle û meriv însana jî bêxe ciyê wan de. Ve î'tayî kullî wahidin minhum heqqehu ve qedrehu her kes meriv heqê wî, qedrê wî çi be, miqde qede qedrê wî çi be meriv wî şeklî pê re muamele bike. Yanî însanekî te dî eşraf be me li gorî eşrafiya wî, însanekî ewam be me li gorî ewam ewamiya wî. Însankî alim be me li gorî alimiya wî pê re muamele bike. Însanekî cahil jî be li gorî cahiliya wî meriv pê re muamele dike. Her kes li gorî halê wî ehwalê wî dibe meriv hal û ehwalê însana bizanibe, bielime û meriv li gorî hal û ehwalê wan bi wan muamele bike. Her kes meriv bêxe ciyê wî. Tu muamela cahilekî bi însankê alim re bikî ne rast e. Tu muamela alimekî bi cahilekî re jî bikî ne rast e. Tu muamela mesela însanekî feqîr e, tu muamela yekî zengîn pê re muamele bikî jî ne rast e. Tu însankî zengîn e, tu muamela yekî feqîr pê re bikî ne rast e. Ya mesela însan hene eşraf in, seyîd in, mesela ewlad resûl in, ji aîlê mezin in, tu muamela însanekî wilo ji rêzê Tu pê re muamele bikî ne rast e. Tu însanekî ji rêzê bijî tu muamela yekî wilo eşraf û seyîd û ew ku meriv wî re wilo muamele bike ew jî ne rast e. Her kes li gorî halê wî, li gorî seviya wî, li gorî dereca wî meriv pê re muamele bike ya rast ev e. El îhtîmamu bin nasî meriv ehemiyetê bide însana. We tearrufî ala ehwalîhî meriv ehwalê însana bielime. We sualî an ewda'î meriv hal û wed'ê însana meriv bipirse. Yanî însanekî meriv pêr hevaltî xwest bike, meriv hat ba meriv, meriv wî nas kir felan meriv bipirse ewil. Mesela çi dike, çi nake, halê wî çi ye, duruma wî çi ye, çi ew kî siqintiyê wî hene, tine ne. Werhasilî meriv yanî ji kî ye, ji ku ye, çawa ye felan werhasilî meriv vana. Wê zû merivê ji hev dû here. Ya xwe merivê hevalê xwe xira ke. Et-tewadu'u lin-nasi tewadua ji bo insana re yanî meriv ji insana re mutewazî be xwe li ser wan mezin û kibar neke. Û edem et-tealî ew et-tekebburi ew el-fexrî aleyhim meriv wisa forsê û kibariyê li ser insana neke. Ev ya ne rast in. Meriv mutewazî be. Yanî mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem digotî gotiye Inde nefsîke şerren nas kun inde nefsîke şerren nas li va nefsa xwe xwe en neqincê insana bizan be. Ve kun inde nas reculen minen nas li ba insana jî yek ji insana be. Yanî ne zêde meriv xwe bike ax û xwelî ji insana re zêde nizm ke, ne ku zêde jî meriv wilo xwe di ser wan mezin ke wan bêxe ciyê insanê nezan û cahil û ebtal, meriv wî şeklî jî neke. Meriv li ba insana yek ji insan li ba wesat muamele bike, hereket bike. Talaqetul wechî, Bira rûyê meriv vekirî be. Wan bîsatî inde lîqa ennasî wexta meriv rastî însana hat bira meriv dev li ken be rûyê meriv vekirî be wilo ne mirûzdayî be me'dê meriv nekirî be. Sun ku wexta me'dê meriv kirîbe insan dilê wa ji meriv dimîn dimîne. Yanî îdî wexta meriv rûyê meriv vekirî be, meriv ware beşaş be, devliken be, tebessum bike. Ev ya dibe sebebê ku dilê wa xweş dibe. Muxatabetu nasi ala qederî uqûlîhim, meriv bi qasî eqlê insana bi wan re xeber de. Yanî her kes seviyekê wî heye, meriv li gorî seviya wî, li gorî fêmkirina wî meriv pê re xeber de. Însan hene mesela cahil e, li gorî cahiliya wî tu ew ji gelek tişta fehm nake. Însan heye alim e, li gorî alimiya wî meriv pê re xeber de. Her kes li gorî eqlê wî, dereca eqlê wî, dereca zanebûna wî. Wî şeklî. Îhsanu zannî bin nasî, ekser meriv di heqê însanê de husnu zannê bike. Sûu zann ne baş e meriv zanna xirab ji hevalê xwe bike. Û edem tecessûy eleyh, meriv casûsiyê li ser însana neke. Meriv hal û hereketê wan tehqîb neke. Lewra meriv halok halê însana tehqîb bike, Xwedê Teala jî halê meriv hinek însana dide tehqîb tehqîbkirinê. Meriv zanna nebaş însana bike, Xwedê jî wisa dike ku însan zanna nebaş wê ji meriv bike. Meriv wiha li pey însana casûstiyê bike, wê hinek jî casûstiya meriv bike. Meriv eyba perdê ser eybê însana rake, wê Xwedê jî perdê ser eybê meriv rake. Yanî muamela meriv însana re çi be, Xwedê Teala wê muamelê bi meriv re dike. Wisa dike ku însan jî wê muamelê bi meriv re bikin. El-efû an zellatihim meriv ekser xetayê însana efû ke. Wexta carkî lingê wa şemitî ewk bû, nezaniyek ji wa çêbû, meriv ekser terefê efwê be ne terefê întîqamê be. Wa edem tetebuî eseratihim meriv eseratê însana, şemtandinê wan meriv tehqîb neke. Yanî meriv ka tehqîb mesela neke ka di ku de dişemite, ka çi dike, ka şaşiyê însana ji bo ku meriv daîm di nav xelqê de bêje ya bi der rûyê wa ya filan. Wa kezmil geyzî anhum wexta meriv hêrs jî bû, qeherî jî yekî di heqê meriv de bêhurmetiyek kir veya xwe di heqê meriv de tiştekî ku li xweşa meriv nayê got, meriv terefê efwê be, meriv qehra xwe, hêrsa xwe meriv biqurpîne. El îstîma'u îla hedîfîhim meriv goyê xwe nede Mesela xeberdanê însana. Wel bu'dî anil cîdalî û meriv xwe ji mucadelê û ji mucadele û tartişma însana meriv xwe muhafaza bike. Xwe jê dûr ke. Lewra bû şeklî dilê însana dişkê meriv meriv û însana hijêkirina meriv ji hev re namîne. Meriv bû şeklî dosta winda dike. Adab el-mescidî, edebê çûna camiyê, ed-dua û ethna el-zehabi ila el-mescidî, wexta meriv çû camiyê meriv vê dua hanê bike. Li hedîth Îbnî Ebbas, ji Îbnî Ebbas hedîsek hatiye rîwayetkirin, qale kane Resûlullah sallam dibê Resûlullah ku hebû îza xerace ila selatê wexta diçû limêjê qale wiha digot, Allahümme ec'al fî qelbî nûran, digot ya Rebî tu nûrê bêxî qelbê min dilê min. Ve fî lîsanî nûran, ya Rebî tu nûrê bêxî zimanê min. Wec'al fî sem'î nûran, ya Rebî tu nûrê bêxî guhê min. Ve fî beserî nûran, tu nûrê bêxî çavê min. Wec'al min xelfî nûran, ya Rebî ji pişt min ve tu nûrê bêxî pişt yanî pişt min. Ve min emamî nûran, tu nûrê deyê Tu bêxî pêşiya min. Wec'al min fewqî nûran tu di ser min re jî nûrê tu tu bigerînî nûr. We min tehtî nûran di bin min de jî ya Rebî tu nûrê çêkî. Allahümme a'tînî nûra ya Rebî tu her hal û ehwalê min de, hel hal û hereketê min de ya Rebî ji temamê aliyê min ve tu nûrê bidî min ya Rebî. Yanî daîm pêşiya min nûr be, ronayî be, ya Rebî tu min nexî tarîtiyê de. Ez însanê tarîtiyê de yanî te dî muheyyer in, nizan bi ku ve herin. Mesela riya xwe şaş dikin, nizan wê bi ku ve herin. Bûy şeklê hanê yanî meriv ya Rebî tu min nexî halekî wisa de ku pêşiya min tarî be û ez nizanibim ez ê çi bikim, çi nekim. Tu nexî muheyyerbûnê de. Tu di her hal û ehwalê min de weke çawa ku lambak mesela li pêşiya meriv be pêşiya meriv ronayî bike tu daîmî wisa di pêşiya min ronayî bikî tu riya heq û rast nîşanî min bidî di her hal û hereketê min de. El meşyu ila salati bi sekînetin ve weqarin. Meriv wexta çû li mêjê camiyê meriv bi ew kê here. Wilo bi sekînet bi giran bû ne wilo bi ecele. Wilo bi ecele û bi hechheconkî. Wî şeklî na. Meriv wisa bi giran, bi weqar yanî wek însanê mezin meriv wilo gavê xwe bavîje û here. Liqewlî sallallahu aleyhi ve sellem dê Resulullah sallallahu wiha gotiye, Îza uqimet îza uqimetetis salatu wexta ku li mêj were qametkirin fela te'tuha ve entum tes'une wilo bi ecele newne li mêjê we'tuha ve entum temşune wilo bi meş werne li mêjê ne bi ecele bi bazdan ve aleykumus sekînetu bila sekîne giranî li ser we be. Fema edrektum fesallû, qasî hûn tiştê gihîştinê hûn ê bi îmam re li mêj kin, wema fatekum feetîmû, tiştê li we fewitî hûn ê temam kin. Yanî hûn çend rikata gihanê hûn ê bi îmam re li mêj kin, a ku negihanê hûn ê ji xwe re temam kin. Li vir bernama me qediya, hûn emanetî Xwedê bin, Xwedê selametiyê bide me we tev de heta bernameke nû.